Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe wê xurû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez pêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Em dibêjin xalo dixeyide. Em dibêjin apo dixeyide. Filankeso dema em dibêjin xalo dixeyide. Em dibêjin apo dixeyide. Çima? Cira wî pir nexweş e. Bazar pê re nabe. Yeke din. Kî çav li serê wî bike wê serê xwe bi heft rengan girê de. Filankeso kî çav li serê wî bike wê serê xwe bi heft rengan girê de. Çima? Ew jî ji yê cir nexweş re tê gotin. Pendeke din. Li pêşiyê diçim gezok e. Li paş diçim pehînok e. Dibêjin dema ez li pêşiyê diçim gezok e. Ez li paş diçim pehînok e. Wateya wê pê re nayê borandin. Hevaltî pê re nabe. Ne yê baweriyê ye. Yeke din. Ne li êş e ne li bajêr e. Filankeso ne li êş e û ne li bajêr e. Çima em wilo jêr dibêjin? Xwe li ber tiştekî naxe. Pê re naçe serî. Yeke din. Şûf xezal e lê xerab mal e. Dibêjin şûf xezal e lê xerab mal e. Çima? Pir bedew e lê cir nexweş e. Yeke din. Yan naçe aş yan wê li aşvan bixe. Filankeso yan naçe aş û yan wê li aşvan bixe. Mateya wê yan kar nake yan wê tiştekî xerab bike. Yeke din. Agir berda nava min. Filankeso yan filankesê agir berda nava min. Çima em wilo dibêjin? Ez pir qeherîm. Derd û kul ji min re çêbûn. Ez pir xemgîn bûm. Yeke din. Bi buhara xwe şa nebû. Filankeso yan filankesê bi buhara xwe şa nebû. Çima em wilo dibêjin? Xweşiya wî, kêfa wî jê re nema, neçû serî. Yeke din. Çavê wî şor bûn. Filankeso çavê wî şor bûn. Çima? Giriya. Dema mero digirî, hêsir şor in û wextê hêsir ji çavê mero tên bi ken şêrîn in. Subhanallah. Em ê herin hinkî weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Ebdulhemîd Mer'î gurzek gul ji me re şandine spas û dibê mesail xêr. Spas mamoste Ebdulhemîd. Em ê cardî vegerin penda. Dilê min li ser şewitî. Dilê min li ser şewitî. Çima? Gunehê min pê hat. Ez li ber ketim. Ez bi rewşa wî êşiyam. Yeke din. Di reşê de ye. Gula wî qermiçî ye. Filan keso di reşê de ye yan gula wî qermiçî ye. Çima? Ketiye şînê yanî huzn. Yeke din. Êşa me yek e. Yek ji yekî re dibêje êşa me yek e. Kengî wilo jê re dibêje. Em jî bi qasî we pê dêşin. Yeke din. Ji destê min filitî. Yek dibêje filan tişt ji destê min filitî. Wateya wê, min xwe zû negihandê. Min xwe zû negihandê. Ez dereng mam. Yeke din. Kela girî ket qirka wî. Kelo girî bû. Filan keso kela girî ket qirka wî yan kelo girî bû. Kengî em wilo jêr dibêjin. Ji xemgînî girê ketin qirka wî û çavên wî tijî bûn. Yeke din. Kewên te naxwînin. Yek ji yekî re dibêje, Kewên te naxwînin. Çima? Tu xemgîn i. Wextê yek xemgîn bi, em jê re dibêjin kewê te naxwînin. Pendeke din. Mala min ê. Gelek derba pîrek ew jin dibêjin mala min ê. Yek hebû ca Ismet te çi jêr bigota digo mala min ê. Wateya wê ez pir li ber ketim. Pir heyf bû. Heyf û mixabin. Pendeke din. Qirçîn ji nava min hat. Yek dibêje qirçîn ji nava min hat. Çima û kengî? Ez pir pê êşiyam. Ez pir xemgîn bûm. Yeke din. Tu dibêji qey xeraca Mûsilê jê tê xwestin. Filankeso, tu dibêji qey xeraca Mûsilê jê tê xwestin. Yanî hemû deraibê wê. Çima? Perîşan bûye. Pir xemgîn e. Em ê cardî vegerin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Mihemed Uthman dibê tem spas mamoste Mihemed. Ebûd Ebû Hogir dibê êvar baş û destxweş li ser van pendên bi nirx. Spas spas mamoste bavê Hogir. Semîra Brahîm dibê mesa el xêr. Spas ji we re û em ê cardî vegerin pendên xwe. Agir ji devê wî tê. Bi çola ketiye. Dû ji pozê wî çû. Filankeso agir ji devê wî diçe. Bi çola ketiye û dû yanî dixan ji pozê wî diçe. Çima û kengî? Pir hêrs bûye. Pir xeyidî ye. Dîn bûye. Bû xwê û ket nav agir. Yeke din. Bi avê serxweş dibe. Bi hustek av dixeniqe. Filankeso yan filankesê bi avê serxweş dibe. Bi hustek av tenê dixeniqe. Çima? Zû hêrs dibe, pir bêhnteng e, agir ji çavê wî diçe. Yeke din. Di eyarê xwe de difetise. Filan keso. Di eyarê xwe de difetise. Kengî em wilo jêr dibêjin. Pir bi kîn e. Pir zikreş e. Yeke din. Dinya bi bêhna fire ava bûye. Dinya bi bêhna fire ava bûye. Wilo ye. Bêhna xwe teng neke, lezê neke. Pendeke din. Dîsan ewrên wî reş bûn. Dîsa rahiştiye şûrê xwe. Filankeso dîsa ewrê wî reş bûn û dîsa rahiştiye şûrê xwe. Em kengî jêr dibêjin? Dîsa xeyidiye, dîsa hêrs bûye, dîsa engiriye. Yeke din. Goştê laşê xwe dixwar. Hesin bi sarî dicût. Filankeso goştê laşê xwe dixwar û hesin bi sarî dicût. Çima mewlo jêr digo? Pir xeyidî ye. Pir qeherî ye. Dîn û har bûye. Yeke din. Kef bi ser devê wî ket. Kela wî fûrî. Kirasê xwe qetand. Filankeso kef bi ser devê wî ket û kela wî fûriya û kirasê xwe qetand. Ev kengî? Tore bûye, pir xeyidî ye û qeherî ye. Yeke din. Xezalê ji ber kîso zozan li xwe herimand. Xezalê ji ber kîso yanî silhufat zozan li xwe herimand. Çima? Ji ber ku ew jî xwe tîne qama wê, xwe dike wek wê. Yeke din. Xwediyê hêrsa zêde kor e. Dibê xwediyê hêrsa zêde kor e. Çima? Kesê bê sebir û kesê pir hişk dawiyê zererê dide xwe. Em ê cardî vegerin weşana zindî û bê çi ji me re hatiye. Behzad Mîrza, Mesa el xêr mamoste, kîfek inte taminî ennek spas. Mamostê hêja û gurzek gul ji me re şandiye ji Swêdê. Spas. Talal Msewer, Êvar baş mamoste, gotinê te gelek xweş in, gelek spas ji bo te. Spas Talalê delal. Semîra Brahîm gulek ji me re şandiye, spas mamoste Semîra. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Dibê agir li ser pişta wî dadan. Hineka agir li ser pişta wî dadan. Kengî em wilo dibêjin. Davêjinê, rexnê lê dikin, li dijî wî diaxivin. Yeke din. Da ber tîran. Em dibêjin da ber tîran. Çima? Rexneyê giran lê kirin. Gotinên giran jê re gotin. Yeke din. Ma kefa sabûnê ketibû çavên te. Yek jê kîr dibêje, Ma kefa sabûnê ketibû çavên te? Çima? Te çawa nedît? Ma çi bi te hatibû? Ma çavê te kor bibûn? Yeke din. Îmana wî leqand. Filan keso îmana wî leqand. Çima em wilo dibêjin? Gilî û gazin jê dikirin. Zirt û gef lê dikirin. Yeke din. Aşê wî bê av digere. Filan keso aşê wî bê av digere. Çilo? Zordest e, sitemkar e, dibê çi wek wî dibe. Yeke din. Av bi hestiyê me vexwar. Filan keso av bi hestiyê me vexwar. Çilo? Em pir êşandin. Neheqiyek mezin li me kirin. Pendeke din. Avê dicû. Filan keso avê dicû. Çilo? Çavsor e. Zordest e. Har e. Yeke din. Bizna nojek e. Wek bizna nojek e. Nojek e çi ye? Her kes bi ser de diçe. Her kes neheqiyê lê dike. Berî gi em bi dawî bînin em spasiya Cîhan Xelîl jî dikin. Dibê êvar baş. Spas mamoste Cîhan. Bi vê pendê em gihan dawiya pendên xwe. Em spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe mamoste Şêrîn û mamoste Merwan li ser weşana zindî û kontrolê û heya xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.